Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Birayên ezîz, ev meseleke ku me îlhaq kirî bi kitêba xwe ve yek jî texaruc e. Texaruc ew hal e hinek xwe ji nêm mîrateyê bidin alîkê. Yanî yek an di du yekê re an du warisa re musalehê dikit bêje behra min tişkê bidin min û xwe dê alîkê ji nêv derdikeve. Texaruc ew hal e ku yek ji warisan xwe bi behr xwe bêbehr bikit yan li ser miqdarekê li hev werin û ji nav terîkê derbikevin. Ew kes car heye malkî ji dêl behra xwe ve bistîne û car heye ku bêbedêl jî ji nav warisan derkeve. Rêya wê jî ev e, rêbaza wê çi dema yek ji warisan li ser miqdarek melûm musalehe kir û ji terîkê xwe jê derxist, ev levhatin yan di navbera temamê warisan de ye an di navbera yek ji warisan de ye an jî di navbera qismek ji warisan de ye. Haletê pêşiyê dema lihevhatin kesê musalehe dike di navbera temamê warisan de be. Pêşiyê mesela wî tê çêkirin û em teshîh jî dikîn. Paşê kesê ku musalehe pê re çêbûye berha wî ji teshîhê tê avêtin her wekû behra xwe wergirtî û paşê tişta mayî di navbera warisan de Tê belavkirin di vî haletî de mecmû'ê sîhamên wan dibe eslê mesele wan. Mîsala ku zilamek bimire û bavê wî û keça wî û pîreka wî bi şûn ve bimînin û 42,000 dînar û xaniyekî jî terîke bihêlin, vêca pîrek Bêje ka wan hema bila xanî ji min re be û ez ji terîkê xilas im. Di vê weziyetê de terîke digihê bav û kur. Ededê sîhamên wan dibe eslê mesela wan. Ewilê me got em ê meselê temamî çêkin. Me çêkir. Pîrek heştiyekê distîne, keç nîvî distîne, bav esebe ye û xwedî behre jî. Mesela ji 24 a, sisê em didîn pîrekê, 12 em didîn keçê, çarê em bi ferza bavê didinê, pêncê jî em esabetî didinê. Ê me got pîrekê xwe jê derêxist got hema xanî bidin min. Ê bila me jê derêxist me behra wê jê derêxist ma 21. Ma 21. Ji 21 a 12 ya keçê ye û Çar û ziyade pênc an ku neh ber jî digihê bavê. Di vê tabloyê de pêşiyê me meseleyek çêkir, mesele bû 24. Ji 24 a sisê bera pîrekê me avêt ma 21, astê meselê bû 21. Dema em vî mîrasî teqsîm bikin 21 bölü 42,000 eşittir anahtar kelîma me, miftaha me bî du dosat. Behra yek şexsê çêbû. Behra bavê neh cara dosat dike 18,000 dînar. Behra keçê 12 cara dosat bû 24,000 dînar. Temamê behra wan bû 42,000 dînar. Haletê diduwa ew haleta ku musalehe bi yek warisan re bê kirin, ew kesê musalehe pê re hatî kirin dikeve dewsa kesê musalehekirî de û behra wê ji xwe re dibe ango ew kes dibe xwediyê du behra, behra wî û behra kesê pê re musalehekirî. Dema kesek bimire û bi şûn xwe ve pîrek û keç û du kuran bihêle, kurek ji wan musalehê bi xwişka xwe re bike, behra wî ji xwe re bibe bi awayekî xwişka xwe îqna bike. Dema ev musalehe temam bû, hêdî terîke wê di navbera du kur û pîreka meyîtî de bê tewzîkirinê. Ew jî ev e mesela pîrek e, kurk e, kurk e û keç e. Normal vê de de pîrek heşekê disîne evên dîn esebe ne, heft digihin hemûyan. Mesela pêşiyê ji çilê dest pê dikit, pîrek pênca dibe, kur çardeha dibe, kurê dî çardeha dibe, keç jî heşta dibe. Ê ne ev keçê musalehe bi vî birayê xwe re kiriye, em keçê jê tavêjin behra wî didîn vî kurî. Nexwe mesele şila ye pîrek pênca dibit û kurê ewil çardeha dibit, kurê diduwa 14 artî heşt hefta dibit û ev behra xwişka xwe ji xwe re dibe xwişka wî em jê derdixîn. Belê bi izn û tewfîqa Xuda em gihayîn dawiya vîdeokirina ew kitêba ku me çêkirî Feraida Îcazê, Feraida Îmamê Newewî û Feraida Îcazê qismê Îmamê Newewî temamê wê me yê xist vîdeowa de Eve bûn 25 vîdeo û em jî înşallah ji vê meselê bi tewfîqa Xwedê xilas bîn. Miheqeq kêmayî wê tê de hebin, raznivîsê de kêmayî hebûn, di gotinê de kêmayî hebîn, xeletî bin kêmayî ketînê. Netîce em însan in, miheqeq kêmayî wê hebin. Înşallah va kêmayiyên me hûn ê li me biborin, hûn ê ji me re dua bikin û hûn ê ji me re pêşniyariyê xwe rê bikin da ku em wa pêşniyariyê hewa ji xwe re bikin rêber û em tiştekî hê xweşiktir heke Xwedê Teala ew ne bide em jî bide em çê bikin. Ev qad bije el hedaya ela miqdarî muhdîha Ev qeder ji me hat, wek min serî de jî got, ev mesela feraidê di nav medreseyên me de piçkê em îhtîmamê pê nakîn. Min xwest ku ez hişyarîkê bêxim di navbeyna medresa de, di nêv feqa de, di nêv mela de ku ev ilm ilmê wa ye, lazim e dev jê neyê qerandin, dev jê neyê berdan. Ev gaye û ev mijar min ji xwe re kiribî gaye û emel înşeallah gaya min ê teheqeq bibe û ez hêviya dua jî ji we dikim qusûrên me hebin bila qusûr bên efûkirin. Xwedê Teala îstîfadê bide kesê bixwîne û yê guhdarî jî bike yê seh jî bike û me jî Xweda xêr bike înşeallah. Û mewdê bavê me tev de efû ke li cenneta xwe şa bike û Xwedê Teala tewfîqa feqiyên li medreseyê Kurdistanê dixwîne jî bide. Amîn. Subhan Rabbike Rabbil Izzeti Amma Yasifun ve selamun alel Murselin velhamdülillahi Rabbil Alemin.